Bajarokê Sirînê zêdetirî 2 salan dibin kontrola rêxistina Daişê da ma. Di wan her 2 salan da wekû welatiyên Sirînê tînin ziman, her tim jiyana wan di nava tirs û xofê da bû. Jiyana welatiyên Sirînê her tim bi tirs bû. Ne liv û ne tevger bi awakî azad bû. Lê piştî rizgarkirina Sirînê rewşa wan hate guhartin. Ew nedihiştin em cigaran bikêşîn û ne em herin û newerin. Wan em zindan kirin lê niha newaye. Niha azadî heye, em diçin kobanê û her tişt temam e. Li bajarokê Sirînê qadeke sereke heye. Rêxistina Daişê navê wê xistibû qada serjêkirinê. Li wê qadê bi sedan mirov bê guneh hatin kuştin. Di qada serjêkirinê da kesên ku rêxistina Daişê didîtin ew gunehkarin dihatin kuştin. Li gor welatiyên ku di wê demê da li Sirînê jiyan kirin dibêjin. Kesên ku Daeş dibînin ew gunehkarin ew in. Yên nimêjê nakin. An digotin têkiliya wan bi Kurdan re heye. An bi rejîma behs ra kar dikin. An jî ji artêşa azad in. Ev kes bê dadgeh dihatin kuştin li qadê û li pêş çavên welatiyan da ku tirs têk heve dilê wan. الوضع على دور داعش أولي روش دما داعش تا gelekî xerab bû. Li vir li paş min meydana celdê bû. Tu nikaribî biçî bazarê, her kesê bihata girtin, ji kîjan pêk hateyê ba, dê serê wî bihata jêkirin û bihata daliqandin li vir û cixare bixistana pozê wî. Niha rewş baş e û metirsînînin. Wekî gelek deverên ku dikevin bin kontrola çekdarên Daişê li bajarokê Sirînê jî qada serjêkirinê heye. Ev qada ku li pişt me dikeve welatiyên Sirînê bi keser bibîrtînin ku li vê derê bi deha welatî hatin kuştin. Mahmud Balî dengê Amerîka, bajarokê Sirîn.